Guhdarên hîvî silav û rêz ji we re di vê xelekê de ji bernameya Keserê Bîhîviyan. Guhdarên me mêvana me a vê xelekê keçekî ciwan e ji bajarê Dêrikê. Em mêvan bîn li malbata wê da em guhdariya keserê wê bikin. Lê bi rastî Perwîn cihê kesera di jiyana xwe de nehiştiye û her wiha çi kesê li bara wê bisekinê wê keserê wî bikirê onda bikê. Guhdarên hêja ka em bi hev re guhdariya çîroka Perwîn bikin. Dest pê kem bi xêr hatina te dikin bernameya keserin bî hêviya de. Ehla û sehla serçava ez jî bi xêr hatina hewe dikim bi xêr hatina îzaa Hêvî FM ez gelek keyfxweş bîm vê îzaayê û gelek keyfa me jê re tê û em herdem guhdarê vê îzaayê ne ez spasiya hewe dikim ehla û sehla. Tu xwe ji guhdarên me re bidî naskirin? Ez Perwîn Keça Letîf im ji bajarê Dêrikê me û emrê min 26 e. Perwîn tu ji guhdarên me re behsa çîroka kêmendamiya xwe bikî? Serçava. Ez elhemdulillah ez emrê min 26 e. Ez keçik bîm emrê min yek salî bî. Tiştek wed'ê min nebî. Yanî wed'ê min baş bî. Keçikayî demê luqahê we heye heraret dihat ser min û herareta min daymen mirtife bî ev bî nedikarîn derziyê li min bidin. Elmuhim di sê cara diya me bin cem merîdê got divê derzî lê bike vê çênabe yanî vê derziya luqahê. Temam vê cahingê derzî li min dan piştî ez anîm malê tiştek min nebî. Yanî nîka ez rînişta. Ew zarokî nîka dirînin. Diyam got rîniştî û min dît lingê te sivik bîye. Welê te lingê xwe ber xwe ve narakî lingê min ê rast e. Diyam cih de lê lehza me ne dê leh dilê wê gelek ser min riwe dûra min rû re çêtî û ev dibê diyam got ez welê hebitîm. Got çawan bakir babê te got bo Letîf were Perwîn lingê wê ez dirahijmî jî û dîsa lingê xwe danê yanî sivik bîye lingê. Babê min û diyam çin min dibin meşfê dîsa mumerîdek belkî em niha taban em wê nas nakin şimêj de ino çûwe misafire nelvê de navê Suat Mesûh bî jê re digotan ew ê derzî li min da. Çawa vegerandin meşfê? Got wela wextê me derzî lê dayî esebê wê ketiye. Esebê ino misaede herekê dikê. Ew eseb şelel lê da. Vêca wî wextî dîsa gotin ku weke hewakî ye. Yanî hewakî şelel bûnê wê fetrê de gelek şelel wa re çêbî. Yanî ez û çend hevalê min ê dî hene xweş ez wan nas dikim şelel wa re çêbî wî demî de. Vêca tu zanî diya min û babê min yanî gelek aciz bîn. Yê min ez kiçik bîm min fêm nedikira heta demê ino bîr birin û xelas be welî ye elmuhim. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Wela ez birim cem diktora û babê min bi rastî çû yanî gotî got no lazim e te bizaniya demê wexta ev heraret ser de heyî û derziya telqîhê ew çênabê lê bikevê. Elmuhim yanî qeda û qeder bît û piştî hingê diya mo ez nehêlam hêviya ti kesî ve. Ez birim cem diktorê Qamişlo yê Qamişlo birim yê Hesekê. Yanî rojê rojê de diyam got du cara me dibire got van diktorê kî dihê me tu dibirayî wê. Û ez çûma cem diktora û ez birim û tanî mualaca fîzyayî ew ez birim ez çûm Şamê û birim Helebê yanî heta ez bîre fêm bîm ino min zanî yanî ve gelek mualacam dikin hîdî yanî wek niho tê bîra min kiçkayam ez çûme cem çend diktora û eva bes hema hingê diktorekî Qamişlo got got bi Xwedê yanî divê hûn niho bihêlin heta bibê sinê hijdehê heta bîstê ev nimwa wê wê bisekinê ino em ê hingê fekin tetewura lingê wê giha kî dê yanî ino nimwa lingê wê ino ji sinil miraqa heta sinê yanî mirov jê derdikevê wê sinî de ino însan kamil dibê her tiştê wî derî wî Şamê. Doktora gota filanê piştî ijdê nîka mualeca wê bikin. Got nîka divê em fekin ka nimwa lingê wê wê bigihê kî dê. Hê kiçik meselen rayê min ew kiçik in, esabê lingê min hê neşidaye. Yanî ino ka heta wê tetewuratê lingê bigihê kî dê. Yanî elhemdulillah hinde bî ino hereka lingê min çêtir bî, baştir bî bêjim te. Yanî lingê min hisan çêtir e, şidettir e. Ino hê enga kiçikayî. Heta ez giham wê emrî ez çûm Şamê. Min muracee kir. Ez çûm Şamê diktor, diktorek gelek baş got yanî emeliyat cîrahî jê re divê sal û nîvê û piş emeliyat cîrahî re jî mualeca fîzyayî jî jê re divê, divê tu bi hemlînî. Ê vêca Xwedê rihêmên gelek tişt hebîn bi rastî no ser de sekinîn ewelen ji nahiya maddî ve piçikê ji nahiya maddî ve wî çaxî ser me zehmet bî. Me got xem nake û em çûn man Şamê dîsa me got me got em ê çêkin û ev bikin. Yanî diktor got bi izna Xwedê no ez serê sedî heştî didim te ino tê ji vî darkî xilas. Yanî tu narajî dar bes tê ino bikulî. Min got elhemdulillah xem nake. Ya min bes hema lingê min ê rast e wexta derzî lê ket li esebî da cih de bî şelel. Bes elhemdulillah yanî lingik e. No ne dilingin û şikir ji Xwedê re. Yanî elhemdulillah û dîsas ne hêja me weke gotiye tişta Xwedê daymîn ev qedera min welê bî. Ino her însankê niqsê wî ew yê wî hene. Bes elhemdulillah yê min ez gelek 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 memnûn im ji Xwedê. Ino ev tişta welê daymîn û ez însanek mitfail im û ez bi hêvî me çi. Kesê îaqa wî heyî îmkan çi de bê cismî wî bê ew bê bila daymen şikirdar bê û bila şexsiya wî qewî bê û bila cerî bê bila weke min bê bila şexsiya wî qewî bê û îrada wî xurt bê yanî Rebbil Alemîn vê tiştê nadê her kesî yê min ez gelek memnûn im ji Xwedayê xwe ev tişta hinê dayî min. Hinga diktor gotî ez ê mualeca te bikim. Diktor got em hingê wî wextî em li Dêrikê bîn. Got tê werî Şamê û herî. Ê ser min gelek zehmet bîne û mesrûf û tekalîf gelek jê re divîna bi rastî. Û xwendina min hebî min nediviya xwendina min ji destê min derkevî. Ez însanik yanî sefa yekê heta ya dozdehê jî ino elhemdullah min derxistî. Yanî wela sal min nehêliştê xwendina min li min herî. Ez gelek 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 min hij xwendina xwe dikira. Yanî carna babê min wexta behsa wa zikratê min ê kiçik dikê got Perwîn dima hêviya min tesewerî ino mane nayê bîra min ke zikrakê carna tê bîra min. Babê min got welê zarokê min hemî raza bîn ille Perwîn dima. Digota heta baba were ji ber qene vê suala min hel kê, elifbêtê bêjê min. Yanî min digota û ma zê çawa razim vim wezîfa xwe nedaniye. Û yê min istaz û ansêm hemîçka hişmit kira. Bi rastî yanî elhemdullah heta demê ino ez ji yekê heta şeşes medresa me'mûn de bîm. Ez ji heftê heta nehê ya Zuhêr de bîm. Û elhemdullah vica ino min ya senewiya amê elhemdullah min derxiste çûm telî'a. Min sê sala li wê dî jî xwend. Û elhemdullah ji min re camia jî derket bes dîsa ino ji ber wed'ê xwe. Bi rastî ino çûn û hatina min zehmet bî ji min re edeb îngilîzî li Helebê derket. Min secilan jî bes min nekariye ser min bixwînim. Piçkê ser min zehmet bî. Gotin min got ino ser esasê wed'ê te înşallah wê tewzîfa te yanî wê derkevê tu herî wesfî Dêrikê bê ino tu herî werî. Û elhemdullah babê min texsîr nekir yanî ez gelek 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 ez spasiya babê xwe dikim ino texsîra min nekir û arîkarî gelek min re kir û diya min gelek te'b min re dît. Ye. Yanî ez çiqa bêjim hindik e ino ez daymen jê re dua dikim elhemdullah diya min û babê min menewiyatê min gelek xurt kirin her gotin em ji te re sekinîne yanî elhemdullah ino carna belkî zirûfê mirovê madî dieerqilin jî bes ehlê mirov nahêlin mirov pê bihesisê pê bişeirê yanî wela lehza jî rojkê elhemdullah ti kêmanî neket ino heyata min de bes carna ino meselen hê hinga ez kiçik yanî ino meselen carna min dît hevalê min ew dibazin dileyizin baz didin heblê dileyizin Em nedikariyane ez aciz dibîma min xwe aciz dikir bes netêlişta dûranê min pê bihesin. Yanî heta vê lehzê jî Perwîn me'rûf e bi henekê xwe ve, bi civatê xwe yê xweş ve, ino îctîmaî me elhemdullah. Yanî tiştik ji min kêm nîne şikir ji Xwedê re. Ê vica ev niqsa henê elhemdullah weke gotî dîsa ne tiştik e. Ino li ber hinka miro dîsa baştir e. Yanî ez bi hêvî me çi kesê îaqa wî hebê ev bê bila însanek mitfail bê cidden cidden cidden. Yanî elhemdullah bila ti ca ji xwe re neke evî dî. Bes bila xwe bistînê. Mitfail bê, mebsût bê, emela wî bi Xwedê xurt bê, bawer ke ew ti carî aciz nabê. Yê min enhû yek jî welê me. Yanî ez hevalek wek ya xwe ez dibînim hingî ez ser wê aciz bim, ez ti car ser xwe aciz nabim. Yê me dibêjim ebeden eno ez ne welê me. Elhemdullah yanî şikir ji Xwedê re dera min bi vê pê ve çim, va elhemdullah ez ji xwe re wezifîm û elhemdullah ez çim dewama xwe û têm mebsût û her kes welê ji min razî ye û ev e û ez jî ji her kesî razî me elhemdullah. Yanî menewiyatên bilind dikin û ewilê wê meselen ehlê min û derdorê min yanî elhemdullah ebeden texsîr min re nekirin weke gotî ber barê min de rabîn û dîsanî dibêjin em texsîr nakin çi lehza tu belşî emeliya xwe yanî bes tu bijî ez ê emelî bikim em hemî hazir in mamê min xalê min hemî hemî yanî ehlê min texsîr nakin. Tu zanî jê nûpiçkên ha ew da nexweş in ew in yanî ez nika herim Şamê û herim werim herim werim bes elhemdullah dîsanî jî yanî yê me dibêjim tu wed'ê min tu evîdî tê de nîne yanî ez tirş nahiya îcabî digirim yanî ino xelas ez miqtin'im bi halê xwe ino Rebbilalemîn ev tişta hinê daye min meselen ne vî wel min kiriye ne vî wel min kiriye an ez bijim te welî kiriye te welî kiriye yanî heta mesela derziyê jî ew belkî Rebbilalemîn ev welê ji min re hez kiriye yanî ne ino wila vê ew derzî li min da heta welê li esabê min ket welê. Zehmetî jî borand, biçkê zehmetî min borandiye tu bêjî nebêjî, yanî yek ji xwe re vica digihê merhela sinê we'yîkê, ji xwe re difikirê, mesela neve belkî ez kêmê hevalê xwe bim, bes bawer ke ji Xwedê wela roj wela roj min neaniye ser nefsa xwe û eva xwe an ino meselen eve ez welê me an ji ber çi ez welê me çima wel me hatiye, na elhemdullah bil'ekis ez digihim kî ez tefaulê pê re çêdikim. Yanî niha gelek alemê ez kirime xeyr mîsal pêş çavê vê qa alemê ve ino ka fekin insanik hevqa welê cerî û biste û daweta de direqisî û ev dibê yanî elhemdullah ev tiştik herî baş e. Belkî ev tişta hinê li cem her kesî nebê rihê. Bes ez elhemdullah ez miqtin'im bi halê xwe û ez razî me ino xelas tiştike Rebbil Alemîn welê hez kiriye ji min re. Ez bi hîvî me çi kesê niha ku guhdarê dengê min bê insanik bila bê min tefaul bîn cem hebê înşallah ew însan wê binecihê û ser bikevê bi izna Xwedê. Pirwîn te gotine gota te gota ev tişta hanê Xwedê Teala nadê her kesî. Ev gotina hanê tu çawa gihayê de? Yanî ez bêjim te xiha min. Yê min hinga ez kiçik hema ez vê mîsalê bêjim te yanî hinga ez kiçik heta ez gihayim ino sinê 15 16 salî de jî Gelek caran xwe aciz dikira, min digota an ez welê me, an çima nê, min divê ez mualeca xwe bikim, ez ê herim derkevim ji derve bila mualeca min bikin, ez ê lingê xwe çêkim û welê. Yanî ez gelek caran meselen ser ekazê meselen te'b bî ew bî, min çiwa xwendina xwe dikira, yanî ez bayax de çûma medreseyê û dihatam û yê min yanî eno ez bi rê de meselen te'ezibîma welê jî min digota ne. Yanî her dîsa el xwe divegera min digot divê ez însanek xurt bim, divê ez însanek cerî bim, divê ez bibim çi yanî ez bibim welê weke mîsalek mezin ji alemê re rihê min. Yanî her dîsa min li ber dilê xwe da bikon cana welê hala esabê de wê werê miro an cana miro aciz bê ser wed'iya xwe an mewqif nade li miro nexweş tê. Ez bêjim xweha xwe nû vî mewqifê henê min re çêbî ez 17 18 salî bîm dawetik ya me çêbî xwe hêm ew hemî çûn reqisîn lê. Welê sima bîm rêniştî min got me niha çira e rêniştî me yanî niha ez herim nava govendê de bireqsim yanî eyb e wê henekê xwe li min bikin na bileks yanî bileks bê ino tu kes werê min rakê jî welê ez ji ber xwe ve ez çûm nava govendê û e reqisîm bi xwe hê xwe ware yanî wa hê bêhtir e şeceandim hê bêhtir hemî hatin dora min çi ez yanî ez bi xwe însanek tebîet hala xwe de ez însanek biste me yanî ez îçtîmaî me elhemdullah em aîlek yanî gelek elhemdullah ino biste ne û îçtîmaî ne ev in min got yanî ino ne daî ye ka wela yala vez nika bireqsim ez ê mînî min rêniştî na xelas ez nika ya tiliya bireqsim ez çûm nava govendê reqisîm û elhemdullah ji wî çaxî ve ez bîm însanek xurt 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 bes lê birêne rihê min Rebbil Alemîn ji xwe divê miro arîkariya xwe bikê û Xwedê Teala jî wê îrada xurt nadê her kesî ya Rebî tu wê îrada xurt bidî her kesî bes Xwedê wê bidê miro bijê ji te hereket ji min bereket yanî ino min min îrada xwe xurt kir yanî min arî xwe kir Ino meselen xelas yanî weke tişta ez giham qenaet ke ino ez wet'êm welî ye yanî ez heft emeliya jî çêkim ino dîsa ez ne weke însanek tebîî ez ê meşim. Îzen çima nê? Rebbil Alemîn aqil daye min, Rebbil Alemîn çav dane min, cismê min kamil daye min ino feqet lingike ez gelek cara fekê ez bi xwe ji xwe re dibêjim lingike ne lazim. Carna dibêjim heta hevalê xwe wa eve lingê hewe hene ka hûn gihane ser serê heyvê. Ino xelas yanî elhemdulillah bil'ekis bes Rebbil Alemîn sed tiştê dîde ji min re ewidandiye. Ino elhemdulillah ewwel şî ino Rebbil Alemîn ez zanim ji min razî ye. Ino ser vê îrada min a xurt, ser vê tefaul bîna min, ez ti ca şaş nabim. Yan Xwedê çima tewel min kiriye? Na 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 elhemdulillah ez gelek miqten'im. Yanî enha li cem xwe neqeba xwe û nefsa xwe de ez ji yek yê saxî saxlem mebsûttir im. Le'no rihê min gelek însan hene kamil im kemil in, tu dibînî min goz min, nefsiya wa, Mezacê wan ne rayiq e. Yê min elhemdullah. Yanî bawer nakim civata ez herim civata wan rînêm û ev bêm te zanî rihê min. Û elhemdullah ez yanî gelek îrada min xurt e û şexsiya min xurt e. Yanî çima waqifa dera de bê ez xwe didim pêş ez xwe jê evî dî nakim xwe jê navedim. Bil'ekis yanî ve ez jî hazir im. Xelas nexsek ya min hebe ez hem xwe ji alemê veşêrim na. Rebbil alemîn çiku ev tişta hinê daye min divê miro xurt bê divê şexsiya miro qewî bê. Xelas elhemdullah madam aqilê te heye civata de rîne civata de biştexle şexsiya xwe bide xuyakirin. Rebbil Alemîn xelas çava şinka distînê, linga şinka distînê, ê aqilî ji dêl vetewdînê, cemalê ji dêl vetewdînê. Yanî elhemdulillah gelek tişt hene. Şikir ji Xwedê re ez pê miqtin'im, ez bi hêvî me çi kesê ku niqsê wî, kêmayî kiya wî hebê bila ji xwe re nekê kêmayî. Bil'ekis hingê kêmayî ku yanî ya Rebî bêlumanî aqilê min ro nebe. Yê min ev xwe ino vê kêmayîyê dibînim. Weke gotî kêmayî ino ya aqil e bes. Bes wek dî ino kemal kemal. Kemal ruh te zanî rihê min yanî ne ya cesed e û ev e bes ya exlaqî ye û ya aqilî ye û tefkîra min ro derê min ro elhemdulillah yanî em gihane qenaetkê em zanin çi seh e çi xelet e ev e yanî elhemdulillah û her kes ji me razî ye û diya min û bavê min ew ji me razî ne elhemdulillah menewiyatê min serf dihildin û hevqa dinya ji min ro razî ye û înşallah Xwedê jî ji me razî ye. Xelas ev tişta hinê ji cem Rebbil Alemîn e û mitfail bin daymen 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 hûnê es'ed însan bin. Yanî ji însanê kamil bawer ke ez niho mebsûttir im elhemdulillah. Ev e dîsa ez xebera xwe divegerînim dibêjim eno ez însanek mebsût im tiştek ji min kêm nîne elhemdulillah. Wisa rikbîna xwe de jî tu welê difikirî. Muqareneten eno hinga ez kiçik yanî hinga ez kiçik û heta niho teb'en niha we'ya min kamil bî eno ez gihame qenaet ke Eno heyata min ji welê xweştir nîne. Bes demê ez kiçik, cana eno hala esebê de, an cana meselen ez biketam, an ez ev bîbam, eno ez aciz dibî malê. Eno meselen ya Rebî çimanê ye, ve welê ye û min divê ez xwe mualece bikim, bila lingê min çêbê, ax min digot te hevalê xwe hûn dikarin baz bidin, hûn dikarin bileyzin, xweska jî weke hewe bam. Medresê de meselen hisa riyada hebîne. Istazê min, Allah yizkiro bilxêr, Istaz Fettah jê re digotan. Digota min em û te re wê dê rîne. Eno ser resîfê ez tinê dirîniştam û we herekê riyada çêdikiran û riyada dikiran û pey hev diketin û dileyistan û ev dibîn min nedikarîne. Bes min ji xwe re li wa difekira ez dikenîma min digot çi xweş e eno kafekî eve dileyizin ez ji xwe re li wa dirênim. Û welê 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 ê min miro dil nazik e jî yanî hinga wî sinê kiçik de meselen heta sefê şeşê jî hema miro hê zarok e eno tu we'ya miro derê miro nînin. Yanî bi rastî min zehmetî borandiye nabêjim te no heta demê ez çûma medresê yanî gelek cara meselen ji vistanê de dinya cemidî ew bî welê jî ez berdewam bîm min digot ne ez ji dev medresa xwe naverdim ez ji dev xwendina xwe naverdim siba wî ev xwendina min kêr min werê. Bes elhemdulillah ve xwendina min kêr min hat ve min şehada xwe stand elhemdulillah ve ez ji xwe re wezifî û tiştek ji min kêm nîne elhemdulillah yanî çimanê bes dîsa vedigerê ino ez însanek mitfail bîm yanî îmana min bi Xwedê gelek xurt bî yanî îmana min gelek dihat vê tiştê ino ez însanek ino divê ez miqtine bim bi halê xwe rihê min yanî ez rîniştma mal de û sirve biqehrîma û ev bigirîma û ev bîma ew ê çi jê derketba an ez naçim medresê an ew yanî ez dibêjim hewe min zehmetî jî borandiye. Ez ezibî me, e nabêjim te nû. Yanî her însanê, yanî min zehmetî dîtiye kiçkayiya xwe de. Ino ez kêmê hevalê xwe bîm lê, yanî her mirov kêmê hevalê xwe ye. Gelek tişt hebîn meselen nedikarîn bêjin min filan tiştê bike. Ino weke çê meselen, yanî gelek cara heval lê min, belkî ino ne ji tiştkê vejiye wî dîban. Yanî xeberin digotan e gelek pê esirîm. Ino dilê xwe de, yanî kela girî diket qirka min de. Bes min min dilê wê nedişkanda. Lê eno yanî xelas min dizaniya eno xelas ev filan tişt min nayê an ez nika bikim an ez nikarim arî wa bikim an welê yanî ez dilê xwe de gelek aciz bîma diqehirîm ez digirîma bes min digot elhemdulillah yanî Rebbil Alemîn ev daye min ez ê çi bikim. Yanî bi rastî rihê min tu bêjî nebêjî aciz bîn jî hebî wed'iya min de e. Belkî heta el an jî mewqifek ser min re derbas bê ez ê pê aciz bibim ne bes elhemdulillah ez dîsa vedigerim eno xelas Rebbil Alemîn ev daye min divê ez însanek mitfail bim ez bijim ya Rebî ino tu ti car li min negirî yanî ez şaş nebim ti carê bil elhemdulillah yanî ez giham vî emrî ez şaş nebîme ti cara ino xelas Rebbil Alemîn ev hediya hinê daye min. Firîn ev şexsiyeta xurt û îrada te û tefaula te re ev tiştê hanê rola mirovê te tê de hebî. Taban Yanî dûranê min jî ino ehlê min yanî ev sebebek reîsî bîn ino ewelen ez dibêjim te yanî dûranê min û bilexas aîla min diya min û babê min û xwe û birayê min ewa gelek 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 min ve miteelliq bîn û derecekê ino em elhemdulillah hiş hev dû dikin yanî ti ca ti tişt ber min negirtine an perwîn qîma me nayê tu lê bikî an evî dî bî teb'an her dimn el esûl de yanî arîkariya min gelek kirin. Yanî babê min tişt ber min negirt. Her min çi digot babê xwe digot e welye weke te û menewiyatê min xurt dikirin. Diya min hekeze. Erê belkî ino meselen sebebek reîsî bî ino ji ber îaqam ew heke an ji ber şiûrê perwîn neşkê an ji ber ino em ewî dî dikin bi rastî yanî ji xwe ti ca min jî xwe nedikir wî cewî de ino ve mena tu ez însanek kîmî hewa me ez çi bijim hewa divê welê bî ne rihê min yanî em aîlek elhemdulillah ino îctîmaîyen em gelek xurt bîn yanî elhemdulillah babê min û diya min û xwe û birayê min û ehlê min yanî ew dafîek dan min. Ew xurtbînîk, ew welê yanî tefaulbînik wa jî da min. Yanî arîkariya min kirin her menewiyatê min hildan. Ino Perwîn, Perwîn meselen elhemdulillah Perwîn çavê me jê ziwa ye. Perwîn maşallah gelek şexsiya me. Mesulî dikiran destê te de heta xurt bî. Eh elhemdulillah eh yo eh gelek tişt. Ino meselen Perwîn Çi filan derê maşallah çi cih de şixulê xwe pêk tînê. Perwîn ji zarokê min hemî çika jêhatîtir e. Yanî heta niha gelek cara ji nahiya şixulê malê wa de ino ez xwe ber wa re dikim. Ez xwe jê navedim. Ez xwe ji nahiya şixul navedêm. Ez xwe ji nahiya çi bê çi ewî dî bê ino ez arîkar im. Heke bi diya xwe re babê xwe re yanî ino ez gelek hij welê dikim. Hijê dikim yanî muşarekê bikim temam rihê min. Û elhemdulillah teb'en wa jî ti tişt ber min negirtine. Yanî her mewaqifa de gelek da me xuya kirin. Û ya diwê jî ji vê ca nefsiya min ê ma helbet ev ji çi hat ino ji vê nefsiya min a merih yanî ji vê şexsiya min a xurt ino meselen babê min ew yanî ino pişta waş min rast e ino xelas maşallah ji Xwedê re perwîn ino şexsiya wê xurt e cerî e ino elhemdulillah li kî dê bê em jê pişt rast in keyfa me jê re tê yanî ji vê nehiyê ve menewiyatê min gelek xurt bî. Gelek cara diya min gelek cara giriye û ev yanî min li ber dilê da ino mama xelas yanî ino ev tişta henê cem Rebbil Alemîn e bes Rebbil Alemîn gelek tişta ji min re ewidandiye ino elhemdulillah hûn yanî el cem hewe me ez mirtah im ez mebsût im elhemdulillah tiştek ji min kêm nîne ji mirina Xwedê pê ve yanî elhemdulillah diya min û babê min texsîra min nekirin xwe û birayê min jî ehlê min tev de. Astengî çiyana te de borîn te re. Te dixwesta tiştin tu bikî û te nekarî tu bikî bi sedema vê. Bi rastî ez daymen û ebeden dibêjim ji xwe teban yanî elhemdulillah no dîsanê jî tiştek ji min kêm nebî bes xwendina min yanî bêjim te gelek gelek muhim bî. Xwendina xwe min diviya bim serî. Gelek min diviya ez xwendina xwe bim serî. Demê ev ewda û ew ketin halê û ev bîn. Ji xwe teban hêj berî ewda a jî bî demê min bekelorya standî ino min çû xwe mufadalê seciland û ev welî bi keyf. Wî çaxî de ez gelek aciz bîm. Yanî derecekê derecekê ez aciz bîm. Min divî ez xwendina xwe hêjî bikem lî nêm êno ez herim ji xwe re bixwînim. Yanî şehada camî min re bê û ez bixericim. Yanî gelek xweş bî. Li Helebê min digot ez ê herim bixwînêm û ez gelek min hij îngilîzî dikira. Min gelek hij edeba îngilîzî dikiran û gelek keyfa min jê re dihata. Vêca hinek zerfê me yê madî jî êno dora xwe leyîst. Min nekarî bi rastî. Û ya duwê jî ino ji ber mesafa rê û te'b û xirad û ez ê çawa herim û çawa werim. Û min gelek astengî demê ez wezifîm de. Min gelek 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 kişand. Yanî ez tesewerî ez çar sala mam heta ez wezifîm. Çar sala ez mam mitwasil yanî îsbûê ez û bavê xwe sê car çûn Hesekê, çar car çûn Hesekê dihatin. Te'b yanî min gelek ez dibêjim te ino tu rewşa xwe sax de ya bûrandî herî îza ez dibêjim hinga demê ino ji ber qene tewzîfa min. Yanî çimanê gotin min got ino eve tê biwezifî ne hewcê tê herî bixwînî tewzîfa te li ber dergî te ye çima tê herî ji derve bixwînî. Yanî hinka got babê ma ê babê min jî got keça min xwedê em jî dibêjin ji ber tu ne te'bî û ev dî nebî ji ber wed'ê te û her dem meselen kî rajê xiradê te û tê herî û tê werî û tê bixwînî û ev dî bî. Û min got xem nake. Yanî ji wî çaxî ve ji 2008 ve heta 2013 ez nîka wezifîm. Bêhtir jî bêhtirê çar sal e. Yanî vî qasî Hesekê û Qamişlo û Ewraq û here were û here were. Yanî ino ez însanik gor vî wed'ê min meselen lazim e cih de ez wezifandibam. Ino ji heqê min bî meselen ino gotin yanî yê miaq lazim e biwezifê ino bilmiyê erbaa û elmuhim. Yanî lazim ez wezifî bam ino min hevqa îza nebûrandiba temam. Bes elhemdulillah dîsanê jî şexsiya min her xurt bî. Ez çima wa dewaira min muwaceha wa dikira ez dexilî mekteba muhafiz de ez ştexilî min got yanî ez ji vê dê naçim yanî ino xelas mane madam hewe welê gotiye hevqa ewraq yanî tiştik jê kêm nebî bes welê hema ez cila andam ino yalla here filan tarîqê were wela welê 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 û min helhekî bes elhemdulillah min gelek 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 îrada min xurt bî. Û min muqaweme kir, elhemdullah heta ez wezifîm. Û tu bihayî de. Elhemdullah şikir ji Xwedê re ez gelek mebsût im ev sê sal e el dewama xwe yanî ino elhemdullah ez gelek mebsût im ez çim dewama xwe ez têm yanî ez zanim tiştik ket heyata min de yanî bawer ke ino belkî ez gelek aciz bîbam ino mesela çima ve min ez ji xwendina xwe jî bîm û ez ne wezifîm jî ino ez ê gelek aciz bîbam bes na bileks elhemdullah Hinde bî ez xurttir bîm, xurttir bîm. Yanî min arî xwe kir û ewraqê xwe û derê xwe ve dibezîma û çûma dihatam. Gelek cara ez tenê ji vê diçûm Hesekê. Elhemdullah le'enno min digot tu kes nika. Bil'ekis çi kesê ez dîta min û îhtîram ji min û wed'ê min re digirta. Û elhemdullah talîkê navê min hat û ez wezifîm û ez gelek keyfxweş bîm rastî. Perwîn, te gote ehlê te malê te gelekî te ve çûn û hatin, kengî te dîta were gelekî te ve te'eb in. Ê bendora wê çi çê ser te çi bî? Ez gelek aciz dibîma. Niha meselen ino tu welê dibêjî e yanî dema ino diya min aciz dibiya bi rastî yanî carna bîkun meselen min ê behsa haleta xwe kir bazê pê aciz bîbam wexta diya min ji min re behsê dikira yanî min xwe nedigirta ez digirîma min digot lazim e ez vê ti ca yanî ji diya xwe wara nebêjim an mama ve çira an belkî ez mam welê an lingêm welê welê yanî min nedixwesta diya min pê aciz bê yanî erê ino bes hema ew xeber bî min digota yanî bîkun tiştik dilê min de nebî bes ino saet Ne ne saet ğedeb jî hema tu bijî cizek min saniyê ha eno yo çima welê çi bî bîkun cana mewqif nade an der nade ez ê aciz bibim yanî dema diya ma welê digota eno keça min yanî ez ji te min rê kartirim yanî diya min digota eno ev xaniyê ez tê de cilê li ber min ez ê firoşim lingê te bidim babê min û diya min her dem welê digota yanî xwe nedane alîkê an wela yela dev ji min berdane na bileks daymen îhtîmam û cem diktora Yanî gotvan babê min diyam diktor kî di heye Perwîn bin wê dê roja diyet biram. Me eda tib erebî, me eda yanî hema hemî hemî tişta. Ê vê ca yanî gelek mualece jê re diviya xiha min. Yanî ez çiqasa weda nexweş be yî me nikarim xwe mualece bikim. Heqîqeta ji dil dibêjim te bila her kes dengê min kê ino ev heqîqeta ez niha gihayî min bawer ke. Yanî niho lingê min ez dibêjim ino nehewce ez hem lingê xwe çêkim. Elhemdullah ino lingê min min re ye derha min bi vê ez pê ve diçêm ez ev dibêm. Û yanî vêca ez diya xwe wa jî niha qane dikim ino mama xelas yanî nehewce elhemdullah. Yanî carê min gelek îlhah dikira û divê lingê min çêbê û çê nabê û yaw bes bila ino ev darik rabîba û ez ê çiqa mirtah bîbam, çiqay meşa min xweş bîba û ka baba dîsa mihawelê xwe bikên û ev. Yanî niha elhemdullah bawer ke ez gihame merhelek welê ino yanî ne lazim e yanî xelas elhemdullah. Ino ez dibêjim tiştek tebîî ye yanî xelas wed'ê min welê welê ye yanî elhemdullah ez ji vê îrada xwe ya xurt hingî ji tefaul bîna yanî elhemdullah cem min ji lewma nê rihê min îaqa xwe ez xwe re mezin nakim ez bi hêvî me ti kes vê îaqa xwe bi xwe re mezin neke ber dilê xwe bidê û musaeda xwe bike arîkariya xwe bike le'nno ne tiştek zehmet e yanî cem Rebbilalemîn ne zehmet e belkî ev niha meselen ev îmtîhan ke ez tê de ne Rebbilalemîn min îmtîhan dike êno ka meselen wê îrada vê însanê çiqa xurt bê yanî welê ya rihêm divê îrada miro xurt bê divê miro însanek mitfail bê şikirdar bê êno Rebbilalemîn ev tişt daye min ji dêlê tiştik hê xweştir daye min yanî tiştkê dibê tiştkê dê miro bawer ke mana Rebbilalemîn dema ez dayim û eve meselen heke şelel min re çêbî ew bî mana Rebbilalemîn zanî êno ez jî keçik im eve siba ez ê mezin bim siba meselen ez ê jî eve divê weke hevalê xwe bim ez ê jî meselen Malkê ji xwe re bikewnînêm, tiştkê çêkim, ev kim, mana Rebbilalemîn ji min çêtir zanê, ne we? Ê bes elhemdullah yanî xelas ez vê nakim tiştek mezin. Yanî xelas Rebbilalemîn edam. Her însankê dê rizq û nesîbî pê re dê. Bila ti kes ti ca vê teşaumê xwe re çênekê êno wela ez însanek welê me an manato însanek wela min naxwazê an min ev nakê. Na, elhemdullah. Heta ez behsa va mewadîa jî dikim. Le'enno miro divê aqil bê û ji xwe re bifikirê û şexsiya miro qewî bê xelas. Ez welî me welî me bes elhemdullah rebbilalemîn çav daye min aqil daye min tefkîr daye min ino ez însanek zekî me însanek mehbûbê min çiqa welê xweş e. Ev darê hanê ji kengî ve tu deynî? Ji yekê heta şeşê min destê xwe da kaba xwe. Min destê xwe da kaba xwe bi rastî ez gelek pê teebî ma ez têşam. Mana teban her em welê mutewassil bîn jî bi diktora re. Hinga demê diktor gotî heta em fekin ka nimwa wê îbtîdaen êno meselen wî sinî sinî heke 15 şazdehê de heta bîstê de nîkanê. Wî çaxî min ji sefa yekê heta şeşê êno min destê xwe da kaba xwe ez dimeşîma. Vica welê ez tewam. Dema em çûn Şamê cem diktor, sefa şeşê havînê yanî me xilas kir ez çûm cem diktor ez û diya xwe bavê xwe. Yanî her diya min û bavê min mutwasil digot no em nasekinin û divê yanî em tiştkê em bizanin ji ber Xwedê hez kê yanî em lingê te çêkin. Yanî nahiya madî de madî de jî elaca wê heye ti mişkile nîne. Ez çûm cem diktor çawa dîtim got na got divê rah jê darî selefen ji ber qene pişta wê nata wê. Ji ber amûd feqeriyê wê got vêca wê rojkê amûd feqeriyê xwe her be no yê amûd feqeriyê ji lingê xirabtir bê. Diyam ku welê bê naya û çawa cih demê ekazê jê re çêkin dar. Wela dema ez hatim vêca min digot narajim dar min digot ez welê gelek mirtahim. Ma ne emro ewid ye bîkon meselen ka feke yanî ji çi salê ve ez çar pênc salî ne na şeşê û banî va de elmuhim ino ez welê meşîme heta demê egihayim sefa şeşê. Şiya heftê pê ve yanî havîn bî demê em Şamê hatin. Babê ma çû ji min re darikek çêkir. Got divê. Ewka anîtîn û teraştiye. O Çi aciz bîna te çênebû. Ez min digot narahijmê min digot ebeden min got baba xelas yanî no ez nameşim. Ez vî darkî nameşim. Bila destê min li kavan vebê ez mirtehtir im. Min digot baba ez zîtir dimeşim. Ew xwe mena diketam erdê û ew destê min dişemitê. Yanî ez çûma medresê carê vica çantêm hemî dihat vî alî. Yanî ma sen lingê rastê bî min destê xwe dida kava xwe dimeşîma. Ev welê ez pê mixtene bî min digot te nexweş e min digot nerajim darik min digot rajim darik bi alem hemî min bînê li we bes kulekim. Erê wallah elazîm wek niho ev tê bîra min bilfi'l min digot te nerajim darik wê nîka alem bijê o perwîn perwîn raştiye darik mirov wî sinî de fihê dikê û hê aqilê mirov kiçik e yanî we'ya mirov ne kamil e. Demê medrese vebî ya Rabbî û her xebera diktor serê min de ino amûd feqeriyê min ê xwer bê min digot pişta min kamil xwer bê û her babê min û diya min ez yanî iqna kirim û keça min divê tu rahijî û çênabê welê çend carkê min rahiştî û ez pê ve çûm û hatim li min xweş nedihata min ji binî hijê nedikira min lê min pê têşa. Dema medrese belişî di hevalê min hatin pay min malê got perûyî neve ji ber em hevdor herin medresê û ez ê çawa herim medresê û ev darik destê min de ew xwe man ecîmayî. Vêca hevalê min bi xwe jî digotam digot Perwîn ne destê xwe bide kaba xwe çêtir e. Di hevalê min hebîn bi rastî gelek em wa hevdu yanî me hiş hevdu dikirin gelek hevalê min hiş min dikirin. Hevalekî ya min tesewerî Allah yizkire bil xêr kajîn bî. Teban çû xwendina xwe kemiland. Ew ê sirf destê min digirta. Wexta em çûn medresê. Ez çûme medresê destê min digirt ez digihandim malê û destê min digirta sibaha dihat bay min ez dibiram medresê jî û ez tanîm malê jî. Welê destê me destê hev de bî destê xwe dan dida ha. Wallah destê min û wê welê ji hevdu dişemitiya jî. Bes hingî wê hişmit kira, hingî hişmit kira yanî heke ew dengê min bikê ez silamê xwe digihînî wê û ez gelek spasiya wê dikim. Înşallah Xwedê nehêlê heyran dî. Leno ewî gelek arîkariya min kiriye. Daymen wê haş meşairê min dima, wê haş şiorê min dima, gelek hiş min dikira. Dirêkira pey min malê, welê xwehê wê wa hiş min dikira, welê qene ez bi xwe neşiirim. Yanî heta niha li bîra min e. In were şeş sala in ez wê erifîn ser em cîranê hev bîn. Destê min digirta dibira medresê û tanî ma digot ne perwîn qene tu nekevî erdê. Min carna digote ne destê min berde bila destê me hewa lê bide dîsa em ê destê hev bigirin. Yanî gelek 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 ez heta sax im ez wê ji bîr nakim leno ewî gelek arîkariya min kiriye û xweha min gelek cara xweha min destê min digirta xweha min bêrîvan e. Em hevdu re çûne medresê hevdu re dihatin û welê meek meek eno ez elimîm vêca dema çûm medresê di sê cara me ez digiham ber dergî medresê jî min digote xa xwe her darkê min be malê ev ez ê dîsa welê erê welleh min digot wî ma çawa ez rajim vî darkî nexweş e min digot baba ez lêngê xwe tavijim ser dirinca darkê min dimînê li xarê naçê yanî min nedizaniye pê meşim û dê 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 bîm sefa heftê û ya heştê û hêdî Ez ewidîm ser darik. Vêca hêdî kî karî darkî ji bin çengê min derxê. Na ti êşê te jê nînin. Na elhemdullah. Ne ne erê no pişkê ez ser te'bim wexta mesafek gelek dirêj bê ez ser de te'bim be'tîbar darik e milê min pê têşê carna e. Bes elhemdullah ino ez ti car nahesibînim ino darik min re. Ez xwe ser derade tavêjim xwe resîfade tavêjim. Yanî ino elhemdullah dibêjim tiştek nîne. Ino bûye weke lingê min. Yanî niha ez hesab dikim lingê min e. Ez spasiya te dikim Pirwîn. Ez gelek keyfxweş bûm bi vê dema hindik ku ez te re axivîm. Tu sax bî rihê min jî. Ez jî spasiya te dikim. Spasiya bernama te ya xweş dikim û gelek spas ser vê bernama te ji me re xesisandî, tu bi me re rînî û spasiya hewe hemîçka dikim, bi xêrhatina hewe dikim û spas. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Keserên Bîhîviyan û em hêvî dikin ku her kesî vînekî xurt bike kesatiya xwe de da jiyana xwe bê rêve bê weka Perwîn. Guhdarên delal û heta xelekeka din û mêvanên din hîn bimînin di xweşiyê de.